Bi rastî yanî tiştê ku di sê rojin Hesekê qewimiye, mirov hêvî dike tiştekî mehelî bê, mirov hêvî dike rast yanî xelk in ji hepsê revî bin û rojek du sê kontrol bibê. Belam gelek tê gotin, gelek tê gotin ku destê rejîmê di wa tiştana de heye. Eger rejîm e, eger Îran e, eger qiyadê pkk ye. Sînaryoyekî nuh li mintiqê Cezîrê nav lê dinin Şerq el Furat li Kurdistanê Sûriyê heye. Ew sînaryo tiştekî bi tirs e. Yanî di sê sîgnal hene. Wek çawa Reqa teslîmî DAIŞ kirin. Xuya dike nîzam dixwaze Hesekê jî teslîm DAIŞ'ê xwe bike. DAIŞ ê rejîmê ye. Û lê belam destî Qendîlê jî pkk jî îhtîmala gelek heye. Çimkî bi wa sihûletê, bi wa ew ê tiştî ku bûye bi rastî ehdas in li pê hev dibin, ehdas in ne baş in, mirov ne mutefaîl e, mirov muteşaîm e ku mesîrî Hesekê jî wek Reqa bibê. Tiştek. Tiştekî dî ev resmê ku derxistina yê sîrgirtina û tazikirina û nizanim çi Efrînê tîne bîrê me. Sînaroya Efrînê de jî dîsa cenazen ji Til Rifetê hanîbûn û li nav Efrînê gerandin bitolatê xwe kirin. Ew bitolatê ku li Efrînê kirine bû sebeb Ereb hatin ji Efrînê întîqam kirin. Mixabin eger fi'len DAIŞ seytara bike li ser Hesekê û eger beryar ji Şamê de bê wê gelek xwîn jî were rêtin û wicûdê Kurda li Cezîrê tehdîd dibe, li Kurdistanê Sûriya dikeve destê devê gur, dikeve devê gurg. Me ra hêvî dike ne wa bê, belam gelek dest di bûyerên ku li Hesekê bûne, ne mewdû'ê çend hepsî revî ne û kontrol e û nizanim çi. Yek, hez dikin Emerîka destê xwe ji mintiqê bikişê. Du, Hez dikin ew hinek eger di nav PYD de hebin, eger difikirin wek Kurdê Sûriyê bifikirin yan nav rêz yekrêziya nav mala Kurdî bikin yan nizanim çi, dersik te'l didin wan ku pkk ew esas e, pkk yanê ji Tehranê û Şamê re dişuxulê. Ê bi rastî metirsîn gelek in, ev meselê Hesekê meselak mezin e.